Belê dema xweş temaşevanê hêja û bernameyekê nû dîsa em ji we re pêşkêş bikin û îro rew mijara bernameya me û di rewşa dawî ya Rojhilata Navîn û nakokiya Îsraîlê wê Îranê û Kurd wê di çi dest bixin. Em ê ser wan baqivin û lê belê ez hewce dibînim ku gava ku ez bernameya xwe û dest pê bikim tiştekî kurt ji we re bibêjim. Her çiqas ez bernameya xwe wek dengê dîrok çanda Kurdî bi nav bikim jî ne tenê dîrok û çand li Kurdistanê cîhanê di guherinê nû û nûçeyên nû û di wê ser wan jî ez caran û behsa wan jî kem û û bernameyê û ser wan jî û çêkem û gelê em û em bêjin riyekê dene nîşa û gelê xwe û rastî dene nîşa gelê xwe. Beriya ku ez dest pê û bernameya xwe bikim ez dixwazim û zû jûj bilaw yanî kaseteyekê hêja ku keda mezin daye ziman û çanda Kurdî bi bîr bînim. Belê ew jina hêja George Blau di sala 1932an di Qahîreya Misirê hatiye dinyayê û zanîngeha Sorbonê ya Fransayê û doktora xwe xwendiye. Piraniya jiyana wê ji bo piştgiriya gelê Kurd xizmeta ziman û wêje û çanda Kurdî û derbas kiriye. George Blau Kurdolog û profesorê Enstîtuya Netewî ya Ziman û Sariştaniya Rojhilat ku yek ji damezranerê birêvebirin Enstîtuya Kurdî ya Parîsê bû. Di salên 50 de wê koçî Fransayê kir dest dest hînbûna zimanê Erebî, Farisî û taybetî zimanê Kurdî kir. Li Parîsê paytextê Fransayê xwendekarê Kamuran Bedîxan bû. Hîn zanin Kamuran Bedîxan birayê Celat Bedîxan bû û di neviyê û Bedîxan Begê jî bû. Wê di warê Kurdinasiyê de lekolîner û nivîskarê ji bi navûdeng bû. Doktora xwe ya Kurdî zanîngeha Somborê wergirt û li vir mamosteya Kurdî jî kir. Xwedî gelek berhemên edebî û yê ji wan herî girîng ferhenga zimana Kurdî, Frensî, Îngilîzî yê ku ji ferhengê yekem a vî warê de yê ku ji Fransayê derketiye. Ferhenga Kurdî, Frensî û gotinên ser bikaranîna zimanê Kurdî û sora zimanê Kurdî di Soranî û Kurmancî de nivîsandin û gelek berhemên vêjeyê wergerandine. Divê hurmeta meriv ji wan xerîbê wiha hêja bû keda Kurdî bû xizmeta ziman û çanda Kurdî kirî divê mirov hurmetê bide te nîşa wan. Lê divê ew Kurdê wekî bû xizmeta dewletê dikin çi xizmetekî bû Kurd û vêjeya Kurdî nakin bila ew şem bikin. Bila şevê jinaha bikin bila şem bikin. Belê ez ji gelê Kurd re sersaxî sersaxî dixwazim bila rihê wê şad be spas ji bo xizmeta wê bo gelê Kurd bo Kurdistanê. Berê û berî ku ez derbazê mijara bibim dixwazim hinekê behsê geşedanên dawî yên ji Tirkiye û Bakura Kurdistanê jî bikim. Artêşa Îsraîlê şevê dî û em bijin îro sibê jî ragihand ku balafirên wan ên şer çend baregehên leşkeriyên Îranê ku ji nava wan de Tehran paytextê Îranê jî heye bombebaran kirin. Artêşa Îsraîlê piştê êrîşê ragihand ku bombebarana baregehên leşkerî yê kargehên mûşekan ên Îranê bi dawiyê hatiye û balafirên wan vegerane û dîsa welatê xwe Îsraîlê em bêjin bila destê Îsraîlê sax bitin. Em ê paşê dîsa û ser wê dîsa û dîsa baqivin. Niha tiştek hebû dem Partiyê got piraniyan gotin lê ez jî dixwazim dîsa îşew bêjim ji ber ku mijara me jî kêm ser mijara me ye. Hevserokê giştî ya dem Partiyê Tülay Hatimoğulları di. Beşeka axaftina xwe de ya dawî de got, Dîzayneka emperyalîst li ser gelên Rojhilata Navîn tê ferzkirin, dixwazin nexşeyê ji nû yanî sinirê nû xiz bikin. Li vir em banga aştiyê li hemû gelan û bi taybetî welat û herêmê xwe dikin. Werin tevgera aştiyê ya gerdûyî ya bi sinûr re rêxistin bikin. Niha wateya gotina Hetîmoxullarî çi ye em mêze bikin. Belê. Bangên Hetîmoxullarî û banga Bahçelî yên aşitî ji hev yek in. Ferqa wan tune. Yanî dibêjin sinûr bila neyêne guhertin em em wê û nahêlin û sinir emperyalîst sinirê sinira min guherin em herê wan bisekinin ji ber ku dewleta Kurdistanê bête avakirin. Hetîmoxullarî dixwaze bêje Piştê şerê Îsraîlê Hamas û Hizbullahê wê dûr were Îran Tirkiyeyê û emperyalîst wê sinûrên nû Rojhilata Navîn de xêz bikin. Dixwazî wê bêje. Wê di nav wan sinûran de dewleta Kurdistanê ava bikin. Werin em li dijî wan hewldanan bin û rê nedin van kiryarên wan. Ewa banga aşîtiyê ya dem Partî ye mêze bikin. Ewa ser navê Kurdan diaxivin û xizmeta Kurdan bikin. Nelet we bikin. Dîsa daxuyanî daxuyaniya Hevserokê dem Partiyê Tulay Hatîmoğulları û Tuncer Bakirhan wiha ye, Em erîşê Îsraîlê yê dijî Nasrullah şermezar dikin. Fermû ê werin. Dîsa Serokê dem Partiyê Tulay Hatîmoğulları û wekîlê wan Gulistan Koçyîgît çûbûn tefata Hamas û Hizbullaha Lubnanê ya çûbûna serxweşiya wan. Partiya Dem li vir helwesta xwe li dijî Kurd û Kurdistanê zelalî eşkere kir. Xizmeta Dem Partiyê ji bo dewletê ye, ne ji bo Kurdan e. Ew partî hewkarê dewletê ye. Ji aliyê dewletê hatiye avakirin ewa eşkere ye, ewa xwe eşkere bikirin. Ew kesên ku bi hezaran deng ji Kurdan distînin û meclîsa Tirk meaşan distînin ne ji bo Kurdan ji bo û terorîstê Hamas û Hizbullahê tekoşîn dikin. Helbet çepên Fars, Tirk û û Ereb û naxwazin serxebûna Kurdistanê naxwazin. Lê mixabin Bakura Kurdistanê ew Tirk û Erebên şovenîst li ser navê Kurdan diaxivin. Helbet hinek Kurd jî ji bin siwana dem Partiyê de heman tiştan dibêjin ew jî xizmeta dewletê dikin. Em wê jî bizanin. Helbet hinek Kurd jî bi bin siwarê de şama wî ew jî dikin. Em ê çawa bi wê rengî ser bikevin fermo. Di bernameyekê dîn de em ê li ser wê baxivin dem Partî partiya Tirkan e an ya Kurdan e. Ew bi xwe jî dibêje em partiya Tirkan e. Lê hindek Kurd niha jî bawer nakin. Li wê em wan dene bawer kin. Heta ew bawer bikin li wê em bêjin. Her çiqas em ji her ji xwe wisa dibêjin Lê hêj jî hezaran Kurd ji wê yekê bawer nake û difikirin ku Partiya Dem ji bo manevrayên siyasî wê yekê dibêje. Ne manevra ye, siyaseta wan çi be wê dibêje. Serokê MHP'ê û Devlet Bahçelî got ku bila Öcalan were û Öcalan were û Parlamentoya Tirkiyê di komcivîna Dem Partiyê de biaxive. Ne hewce ye ku meriv wan gotinên Baxçelî mezin bike. Ji xwe hewra dixebitin. Kurd ji azadiya Öcalan we çi qazanc bike? Ew ê tiştek dest nayêxin. Belê azadbûna Öcalan cuda ye û serxebûna Kurdistanê cuda ye. Hesaba kesên ku ji doza Kurdistanê bi azadiya Öcalan we girê didin eşkere ye. Tiştek nîne. Ew hewldan ji bo bidawirkirina doza Kurdistanê ye. Dikarin Öcalan azad bikin, em tiştekî nabêjin. Dema Öcalan heta hate girtin gotina ve ya serekê çi bû? Dayika min Tirk e û ez amade me her erkê ji bo dewleta xwe xizmetê bikim. Belê yanî gotina got got. Ez amade me ji bo xizmeta dewletê. Lê PKK propagandaya direv kir û got ku dewletê derman daye serokê me û serokê me ji ber wê wiha dibêjin. Belê hin ji wan bawer dikin û derman dane wî. Gotina Bahçelî û ji bo dewletê Kurdan bixapîne ji hin mijarên wê hev kir. Îhtimalekê mezin e ku ew yek ji bo Ocalan ra ji gotine, xeberê wan ji hew re heye. Weke ku em ji Bahçelî ra dibêjin û fêm dikin ku ji Ocalan û wexwendiye meclîsê û piştre wê erîşa li dijî Tuşasê ya ji Enqereyê rast e ku dewlet ji hin hîleyan dimeşîne. Em ê pêşerojê de û bibînin ku dewlet çawa û bi ser wan hîlan û ser Kurdan û ka çi hîlan çêdiket em ê wan jî bibînin bi rastî. Hewldana Tirkiye yên ji gel Sûriyeyê ji bo bidawîkirina rêveberiya xweser a ji bo Rojavayê li ser neketin. Dewleta Tirk ji ber guhertinê di siyaseta hungur derve de neçar e ku serî ji hin lîstîk û manevreyan ji hin yê siyasî bide. Qurbaniyên li lîstîkên jî wek her carê û dîsa Kurd in. Temaşevanê hêja û piçekî wêneya me bi sekiniye û hîn û misade bikin û ez efwa xwe dixwazim ku ez carekî û carekî û bernameya kanê belkî we bit û Deng tê baş e ez zor spas ez disa û bernameya xwe berdewam bikim û biborin belê. Belê ew hemû lîstikên Osmaniyan gotinek li ser Tirkan heye gotinek li ser Tirkan heye lîstik li Osmaniyan qet naqede. Xilas nabe. Bangên ji bo aştiyê yên ji siyasetmedarên Tirk direvin. Gotineke Yervaniyan heye ye yanî ye Yunaniyan heye dibêjin dema Tirk aşîtiyê dixwazin şer li vir şer bi rê ye. Yanî dema dema Tirk bêjin aşîtî hîn bizanin şer pêwan da têtin. Ew gotinê heye hema ezber nehatiye gotin. Meriv ji wan re mexdûr bûne. Divê gelê Kurd jî ew êşên ku kêşayê bi rastî û bîr neket ew her dem bête bîra wê. Helbet divê Kurd siyasetê bikin û divê Kurd belk daviyê de bi gel dijminê xwe jî aştiyê bikin. Lê divê siyasetekê jîr û aqilane bikin ki siyasetê bikin ku beyî ku bikevin xefika dijminan. Pêwîst e gelê me ji wê bizane ku carek din neyê xapandin wê hefteye û li ser erîşa Tuşasê artêşa Tirkiyeyê dîsa çend bajêr û gundê Rojavaya Kurdistanê Tirkan dane ber bombebaran dikin û Başûra Kurdistanê bombebaran dikin. Ew hemû lîstik in. Niha em werin ser navenda mijara bernameya xwe. Ez ê di qonaxên din yên axaftina xwe de carekê din behsa rewşa Tirkiyê bikim. Belê rast e deng tê û vê nesekiniye û em û nebe tu carek dî em em carek dî biçin kanê Belê temaşevanê hêja bi rastî û Belê niha dîsa hat û rastî û em bibûrin temaşevanê hêja û ez sekinî bûm. Belê em berdewamî bikin. Niha herî dawî rojnameyeke Almanî ew nûçe û derketibû û nivîsîbû û kane em çekenê û çi bêjin. Û dewleta Yekîtî Ewropayê piştgirî dide û Dem Partî û PKK li Tirkiyê warê siyasî de çalakên dibêjitin. Ewa û rojnameya Almanî dibêjitin. Lê Dem û PKK piştgirî rêxistina terorîst û Hizbulahê dikin dibêje. İsrail serokê Hizbulahê kuşt û partiya wê navê wê sosyalîst dibêjin xwe Dem û û PKK İsrail şermezar kirin û sersaxê Hizbulahê xwestin dibêjin. PKK Hizbullah her du jî rêxistinên û bi rastî bêje terorîst in û taşeronê Îranê ne dibêje. Ewa wiha dibêjitin. Li ser navê Kurdan tew digerin û diçin terorîstan jî û şehîd îlan dikin. Îro em nikarin sedemên serekî yên ji şerê Îsraîl û Fîlîstînê ku di bi salan berdewamekî temaşewanê xwe re rêwa bikin. Beyî ku lekolînkirina rastiyên li ser şerê Lubnan û Xezayê ku hikûmeta Tirkiyeyê çepgir, îslamîst, neteweperest wê dijminatî hev dijminê hewin jî li dostê hewin li ber cihûyan dijî cihûyan û kurdan dostê hewin tiştekê wiha û balkêşe bi rastî û cîhanê jî tune mirov matmayî dimînitin. Dîsa û belê bersîva Bersiva pirsa ku Tirkiye, Îran, Iraq, Sûriye û taşeronê wan hêzên îslamî ên wek Hamas, Hizbullah, Heşdî El Şabî, Hûtiyên Yemenê çawa dikarin hew bicivin, pir zehmet e ku tenê ji antî semîtîzmê we yanî dijminatiya cihûya we wê wê mirov reva bikin. Hin ji wan hêzên Sûnî ne, hin ji wan Şiî ne. Her du jî dijminê û cihûyan ji Kurdan in. Lê ew hêz hemû jî min çawa gotî dijminê Kurdan û yê cihûyan e. Ji lê lê dijmin lê ber cihûyan û û Kurdan dostê hewin. Hamas em bêjin Hamas du sal berê dîroka xwe ya erîşa herî werankêr li dijî Îsraîlê plan kir û wekî ku rojnameya New York Timesê ragihandiye ku deqeyên ku civînên weşartî yên Hamasê de hatiye desteserkirin notên berfireh li ser plansaziya erîşa terorîst ya heftê cotmeha nîşan didin. Serokê Hamasê Yahya Simyar Dixwest ku Îran Hizbullah bi Îsraîlê bikeve nav pêvçûnê mezintir. Belgeyên ku hêla dîsa New York Timesê wê hatiye dîtin kî sih rûpelê higûliyên berê nenas in ku derbarê amadekirina Hamasê hene. Ew erîş di destpêkê de ji bo payîza 2022 yan yanî salekî piştê de hatibû plankirin. Lê ji bo piştgiriya Îran û Hizbullahê hate paşavêtin. Lê tîr meha 2023 an de Hamas li Lubnanê yanî Hizbullahê ji bo erîşên li ser armanca hestiyar alîkarî xwest. Ger em li vir wê derê rola Tirkiyê bidin ber çavan, dewleta Tirk ku her cûre destek da DAIŞ'ê û çekên nûjen û Dest xwest û hemû da DAIŞ'ê artêşa metînger a ku di ya xetera Baasê ava kir, armanca wan qirkirina Kurdan, tunekirina başûra Rojavayê Kurdistanê kir. Berhemiyên Ereban Sûnî û milîsên faşîst Îslamî ji çar aliyên cîhanê dijî Kurdan kom kirin. Di komkujiya davê Hamasê li ser Îsraîlê de, di beşdarbûna Hamasê li piştgiriya Îranê û Komara Tirkiyeyê û Hizbullahê û grûpên vê rengê Bakurî hebûn. Armanca wan Îsraîl bê îstikrarê û dabeş bikin, parçe bikin û di holê rakin. Dewleta Îranê bi Hamasa terorîsta û Filîstînê û Hizbullaha Lubnanê ji heftê Cûtmeha 2023 an de ji bo ji navbirina dewleta Îsraîlê çalakiyan pêk anî. Tirkiye, Iraq û Sûriye beriya heftê Cûtmehê di wan plan de cih girtibûn û dizanîn jî. 1200 cihiyên bê guman bi awayekî hovane hatin tecawîzkirin, îşkencekirin û qetilkirin. Zêdetirî 250 hew kes jî hew rehîne birin Gazeyê, 100 rehîne niha jî kê û destê û Hamasê danin nêzikê sih 40 jî kê û hatine kuştin. Belê Îsraîl wan planan heydar bûye û dixwaze wan rêxistinên terorîst hole rake û heqê wê ye jî. Di çerçeweya wê planê de wê bi salên pêş de hin gav bên avêtin ku heremê ji nû wê bê avakirin. Bi vê awayê em hevîdar in ku sinûrên Kurdistanê yên ku ji peymana Sykes-Pîcot û Lozanê hatine xêzkirin û perçekirin carekê dî werin xirabkirin û Kurdistan ava bikin. Ew rastiyeke ku Amerîka piştgirî û ketina Îsraîlê ya Lubnanê dike ji ber ku divê herem nû bê dîzaynkirin. Ji nû vê dîzaynkirina Rojhilata Navîn we bi kêrî Kurdan heye, karê Kurdan jî heye. Ji bo berjewendiyê Kurdan e. Yên ji bo wê aciz bibin an jî hewl didin ku pêşî wê yekê bigirin dijminê Kurdan in. Mêze bikin derdorê Bakura Kurdistanê, dewdorê PKK û Hûdaparê wê rewşê aciz in. Çima? Ji ber ku naxwazin sinûrê Tirkiyeyê, Îranê, Iraqê û Sûriyeyê bên guhertin û dewleta Kurdistanê were avakirin. Ji ber wê yekê agirê Hûdaparê û Partiya Demê bilind dibe sedema êşa wan û bi kolonyalîstan re û dişewitin ji bo kolonyalîstan de dişewitin. Nevên kolonyalîst bikewin xirabin. Belê helbet eger ne ji bo piştgiriya Amerîkayê ji bo Îsraîlê bûya, nexwe Îsraîlê xetera kuştina Hesen û Hesen Nasrullah û Îsmaîl Haniye û Yahya Sinwar nedikir. Îro gelek lîderên Hamasê û Hizbullahê rêxistinên terorîst ên Îran û Tirkiyeyê cezaya heq kirine dîtin. Hamas û Hizbullah hema hema hilweşiyan. Hûsiyên Yemenê zararê mezin dîtin. Em hêvîdar in ki Heşdî Şebî û Hizbullaha Iraqê, mîlîsê Îranê û li Sûriyê ji heman çarenûsê bibînin, ew bête serê wan jî. Ji ber ku ew hemû dijminê Kurdan in. Ew rastiyeke ku armanca serekê şerê li dijî Îranê û dixwazin Îranê têk bibin. Tiştekî xirab bîne. Em dibînin ku hilweşina rejîna Îranê ji bo gelê gelên heremê û hema ji bo serxwebûna Kurdistanê pir baş e. Gelek welatên Rojhilata Navîn piştgirî didin Îsraîlê ku ji dijî Îranê ye. Tişta ku Kurd li vir dikarin bikin ew e ku ji wê rewşê ji bo berjewandiya xwe ya serxwebûna welatê xwe zût wergere. Ger Îran ji hew belaw bibe, dê Tirkiye jî demekê din de perçe bibe. Dewleta Tirk ji bo zanebûn vê rastiye dizane, ji bo carekê din Kurdan weka berê û weka Osmaniyan û weka Komara û Tirkiye weke û Mustafa Kemal dîsa bixapîne, pişta tekoşîna wan bigire, wê senaryan cûr be cûr mariyetê û em dibînin û bi rastî divê em hişyar bin. Tirkiye rejîma apartheid e, nivîskarê Tirk jî wê dibêjin. Belê. Rejîma apartheid ne tenê li Afrîkayê pêk hat, ji aliyê Tirkiyeyê ji be ji ser Kurdan jî tê meşandin. Demekê dema ku Tirkiye êrîşê welatê Kurdan dike, Kurdan dikuje. Sûcdaşkirina Îsraîlê bi qatlîamê ji qeynê durûtiyê nayê çi wateyê? Ew durûtî ye. Dewleta Atabhayd dibêje Îsraîl qatlîaman dike. Lê tu bi xwe qatlîaman dikî, tu Kurdan dikujî, tu hemû ewê dî dikujî. Tu çand dibêjî Îsraîlê wiha dibêjî Îsraîlê. Xeberekê Kurdan heye dibêje şûjina çavê xwe nabîne lê derziya dijminê xwe de dibîne. Derziya Îsraîl dibîne lê şûjina çavê xwe de nabîne. Divê em divê ew neynikê de baş xwe binêrin weke ku dîroka xwe ya kuje ya kujer ji bîr kirine bibînin û kesê din sûcdar nekin. Erdogan her wiha bal kişand ser êrişên Îsraîlê yên ku ji dijî Filîstînê û Lubnanê jî ragihand ku biborin. Ragihand ku Îsraîl piştê Filîstînê Lubnanê bala xwe daye Tirkiyê. Di vê qonaxê de ne mimkûn e xuya dike ku Îsraîl êrişê Tirkiyê bike. Tiştek wisa tune. Erdogan vê yekê tenê ji bo bûyerê mezintir bike dibêje. Bûyerê mezintir bike dibêje. Ji ber ku dixwaze dijmin û bûyerê nû biafirîne ku ji hilbijartina bê de carekê dîn ser bikewe. Ji ber ku yekê yekê ku ew siyaseta xwe ya hundir û derve guhertin pêk bîne. Lê belê peyama ku Erdogan dixwaze bide dema ku dibêje ku hin jî tirs fikirên Tirkiyeyê hene ew jî kê wê neweşirin em jî wê dizanin. Xuya ye ku şerê Xezayê û Lîbyayê ji xistiya nav hin îhtimala derbazî Sûriyê bibe. Sûriye bibe. Wextê derbaz Sûriye şerê Îsraîlê Îranekê dest pê biket. Wê mileta Tirkiye jî gelek asê maye Erdogan bi xwe jî wê qebûl dikin. Nezaketiya Bahçelî ji hemberê Partiya Dem ji wê yekê nîşan dide em dizanin. Ji ber ku haya wan ji metirsiyê heye wan demên dawî de reftarên xwe yên ji hemberê Îsraîlê jî piçeyê rast kirine. Ji berê nînin. Serokê Partiya Tevgera Neteweperest a Faşîst Bahçelî çima li parteme heta dihojîkê digot bila demê bavêjin dijminê Kurdan dikir ha parlamento Tirkiyeyê got aştî. Tu mafekî ji bo Kurdan tê dayîn nîne tune aştiya çawa dixwaze madem makezogana apartheid yan nîjadperesta faşîsta kolonyalîst ya Tirkiyeyê de ji bo Kurdan guhertinek hatiye kirin? Na. Dewlet çima dixwaze ji Kurdan re aşitiyê pêk bîne? Mîna ku wê mafên mezin dane Kurdan aşitiyê dixwazin. Mafê çi dane Kurdan? Divê Kurd di wê mijarê de ji hîleyên Osmaniyan de bi rastî hişyar bin. Ji ber ku eger di şerê navbera Îran û Îsraîlê de tekez e ku hêzê Îranê wê bikeve. Îran tek biçe. Dibe ku heta Îran bikeve Rojhilata û Kurdistanê rizgar bibe. Ji ber wê yekê dewleta Tirk bi nav tirsê de ye. Ji ber ku gumana wan heye ku Kurd serî hildin. Niha di hemû rojname û televîzyonan de yê rastgir û heta çep û her kes behsa rewajiya çareseriyê dike ya Tirkî bêje yenîden çözüm. Tiştek direwe law mîna ku tiştek giring û dixebimîne. Li vir tiştek tune. Dema ku dema hemû direwin. Mamoste İsmail Beşikçi û min duh xwend û çi dibêje? Dewlet dixwaze beyî ku tiştekê bide Kurdan yanê beyî ku daxwazên wan ên wekî perwerdeyê bi zimanî zikmakî qebûl bike aştiyê bide. Hin ku mafê Kurdan ê zimanê dayikî qebûl nekirine. Lê dixwazin aşîtiyê pêk bîne. Ew aşîtiya çanî ye? Ez nizanim. Tirk ji Tirk jî dizanin ku asê mane û di û rewşekê dijwar de ne, dîsa dixwazin Kurdan bixapînin. Dizanin ku hilweşina wan di dawiya de destê Kurdan be. Dixwazin Kurdan ji xwe re bibin hewpar û Hinde hewpar jî dîtine ji xwe re dem partî û pa û Hüdapar tiştê wisa û xwe re dîtine pê wan de diçin û tevgera û rêya tevgera Kurdistanê û bigirin. Ji ber ku Tirkiye ji Îran muhalefeta herî mezin Kurd in. Em hemû jî dizanin, dinya jî dizane. Her çiqas ne zêde bi rêxistin bin jî Eger derfet çêbibe îhtîmalekê mezin di demekê kin de dê Kurd bibin hêzekê mezin. Tirsa herî mezin a dewleta Îran û Tirkiyeyê ew e. Ew her du dijminê Kurdan in. Yên mezin in jî. Ew her du dewlet di Rojhilata Navîn de dijminê herî mezin yê Kurdan in. Ji bo ku ji wê derfeta sûd werbigere Divê gelê û divê gelê Kurd siyasetekî jîr û biaqil û berjewendî ya xwe bimeşîne. Niha hûn ê bipirsin çi têkiliyên Hamasa Fîlîstîniyê û Hizbullaha Lubnanê û bi Kurdan re heye? Em ê niha bibînin ka ne çi têkiliyên wan hene. Niha em ê bibînin ka çi têkiliyên navbera Îran, Hamas, Hizbullah û ji Kurdan re heye. Serokê Partiya Demokrata Kurdistanê rehmetî Doktor Şerefkendî kî kuşt? Sekreterê Giştî yê Partiya Demokrata Kurdistanê ya Îranê Doktor Sadiq Şerefkendî û hevalên xwe ji beşdarbûna Civîna Sosyalîst Enternasyonal sala 2092 de çûbûne paytextê Almanyayê Berlînê. Dema ku restoranta Mîkonos û Berlînê xwarina xwe xwarin ji aliyê ajanên dewleta Îranê ve ve bi awayekî hovane hatin qetilkirin. Du ji wan ajanan ku dewleta Îranê ya kolonyalîst ku dijî Kurdan di erîşê hovane de bi kar anî, endamê Hizbullaha Lubnanê bûn. Ji ber vê yekê du qatîlên Doktor Şerefkendî di endamên Hizbullahê bûn. Ew her du qatîlên Hizbullahê hatin girtin, ew ji aliyên Dadgeha Cezeya û Giran ya Berlînê ve hatin girtin, hatin cezakirin. Lê çi bû? Mixabin Lê di sala 2004 an de di bajara Kulnê ya Almanyayê di navbera rêxistinên Fîlîstînî û Îsraîlê de peyguhertina girtiyan hat kirin. Di lîsteya ku rêveberiya Fîlîstînê xwest derbixwe du terorîstên endamê Hizbullahê û Lubnanê jî û hebûn. Ew her du jî kê kujerê Doktor Şerefkendî bû. Ji ber vê yekê têkiliyên Hizbullahê û Hamasê û rêxistinên rizgariya Fîlîstîniyê gel hew hebûn. Dîsa berî şehadeta Doktor Şerefkendî Sekreterê Giştî ya Partiya Demokrat ya Kurdistanê Abdurrahman Qasimlû sêzdehê Tîrmeha 1989 an de çûbû Viyanayê paytaxtê Awusturyayê cem berpirsê hikûmeta Îranê li ser maseyê danûstandinên aştiyê kirin ji aliyê ajanên dewleta terorîzê Îranê bi awayekî hovane hatin qetilkirin, hatin kuştin. Kujerên wê bê ceza man. Ew û hezaran cînayetê din ji aliyê ajanên Îranê û qatîlên kirêkirî bi hatin kirin lê bi rastî û pir dewletan jî ku ew gotin lê ew kujer û mane û bêceza û çi ceza jî û nestandin. Belê niha dîsa em tiştekî dî temaşewanê hêja ma gelên bindest ra piştgirî tê kirin. Belê rast e piştgirî tê kirin. Bi salên berê Kurdan piştgirî di tekoşîna rizgariya gelek miletan gelek gelê dî kirin wek Vietnam, Cezayir, Fîlîstîn û ên din jî. Ji qeynê serokê nemir. Afrîkaya Başûr Nelson Mandela dîsa û İsmail Beşikçiyê hêja qeynê ji wan kesê behsa Kurdan nekir. Yê biyanî. Me Kurdan berê jî piştgirî di avakirina dewleta Fîlîstîniyê û piraniya wê ya piştgirî din didin. Em li em jî em Kurdî heman mafê xwe yê Kurdî jî Fîlîstîniyan dixwazin. Berê gelek Kurd ji nava rêxistina rizgariya Fîlîstînê li dijî Îsraîlê şer kirin. Di 1980an belê şer kirin mirov dikare û nixaş bike ew rast bû an ne rast bû mû nixaş bike lê ew hinga rast didîtin çûn şer jî kirin û bi rastî mirin jî kê. Dev ji wê û niha baş em mêze bikin lê di wê demê de wan kesan û bi rastî û kirin mirin jî. Ew ne û dev ji wê niha yek Filîstînî, yek tenê yek Filîstînî di şerê ji bo Kurdan de nemiriye. Dew ji wê berden, ew jî neçûne mîtîngekê ji bo Kurdan. Dew ji wê berden, dijminatiya me nekin, em wê jî razînin, dijminatiya me dikin. Îcar ma em ewqas ehmaq in, bila em ji bo doza Filîstîniyan an jî bo demokrasiya Tirkiyê bimirin law. Ma em hin qede ehmeq in, ma em hin qede dîn in law law çand tiştê wiha dibitin. İsrail bi salan da sedan bombayê wê atomî hene jê bo lê bi wan bombayên we kesê tehdît nekiriye. Her wiha kiryarên terorîstê Îranê û tûra wê û rêxistinên teşerûn li yê navçe û cîhanê de dixwazin beyî ku bombaya atomî dest bixin İsraîlê tune bikin û Ruhulê rakin. Ne tenê İsraîl, Îran ji bo hemû cîhanê metirsiyekê mezin e. Bo Kurdan jî bo hemû cîhanê jî. Devê dewletên cîhanê bike nav nav liv û tevgerekê ku dewletekê bi wê rengê barbar derfetekê wisa dest neyxe. Divê ew nehêlin. Ji bo Ajansa Navnetewî ya Enerjiya Atomê ku tesîsên nukleerî teftîş dike, pir xeter e ku ji bi Îranê re derbarê tesîsên atomî danûstandinan bike. Divê sazî û dewletên navnetewî hebûna bombaya atomî ya Îranê qedexe bikin. Kiryarên Rûsyayê, Çîn û Tirkiyeyê yên li herêmê çalakiyên hegemojîk dikin û piştgiriyê Îranê dikin asta xeternekê de ne. Eger çalakiyên Îranê yên ku gefê ji Rojhilata Navîn û cîhanê dixwe bên paşguhertin, bêguman wê zû û direng pêk were. Em dizanin ku Îran ji aliyê û em em bêjin aliyê pasdarên şoreşa Îslamê hatine perwerdekirin û rêvebirkirin û kiryarên terorîst pêk anîne ka kîj kirin rê mêze bikin. Hemas, Hizbullah, Husiyên Yemenê, mîlîsên çekdar ya Îranê û yên ku Sûriyê bi cih bûne, Hizbullaha dîsa Sûriyê, Tuxayên Hizbullahê û çamek û Heşdî Şebî ye yê Iraqê, mîlîsên Iraqê gelek rêxistinên terorîst li herêmê tev digerin. Ew hêzên ku ji hemû çekan heta çekên giran û balafirên bê mirov yanî dirûnan we û dane wan nêzî 700,000 û terorîstên wê herêmê û cîhanê tehdîd dikin. Ne Kurdan ne û ne cuhiyan tenê hemû dünyayê tehdîd dikin. Ew rêxistin dijminatiya Kurdan cuhiyan û hemû dünyayê dikin. Di wê dünya cîhan jî Kurd jî hemû wê alê de şiyar bitin. Şerê Rûsyayê Ukraynayê û renwedanê wê li ser Kurdan çi ye? Em mêze vê bikin. Ger Rûs li ser bikewin Ukraynayê ew tê wateyekî Kurd de zayerê bibînin. Rûs tu carê nebûne rewşekî di û xizmeta berjewandiya netewiya Kurdan bikin. Di serdema yek di serdema Yekîtiya Sovyetê de. Bi Kemalîstan re têkilî danîn û dijî Kurdan piştgirî dan wan. Kurdistana Sor ku ji herêma Qerebaxê hatibû avakirin belav kirin. Pêşî piştgirî dan Komara Kurd ya Mihabatê ew jî ke ji dijî Îngilîzan û ew jî ke sedemê û bi rastî yê siyasî hebû. Wê ser wê piştgirî dane û Komara Kurd ya Mihabatê. Piştra bi qetlîama dewletê Îranê li ew tinê hiştin û çûn. Bi alikariya Yekîtiya Sovyetê bi sedhezaran Kurd ji aliyê partiyên Baasê Iraqê û Sûriyê hatin qetilkirin. Îro jî Rûsya hema polîtîka dijî Kurdan dimeşîne, gel Tirkiyeyê, Îranê, Sûriyeyê û gel dewletê û hemû û bê demokrasî û gel hemû û alîkariya wan heye û gel hemû û meşiya wan heye û siyaseta wan heye û alîkariya wan dike. Belê loma ji divê bi rastî Kurd tu carê baweriya xwe li siyaseta û Rûsyayê nekin. Ji ber ku Rûsya niha jî alîkariya Tirkiye, Îranê, Sûriye û dijî Kurdan dike. Rûsya nixwaze Kurd û cihû bi ser bikevin. Niha temaşevanê hêza Hamas çi ye û dijî Kurdan çi kiriye? Em piçekê û rastî û bi ser vê bisekin. Bibûrin temaşevanê hêja. Belê dema ku Saddam Hussein dest bi jenosîda Enfalê û damezranerê serokê Hamasê Ehmed Yasîn hinga û ew jî ke ceza xwe dît Îsraîlê ew jî ceza kir. Ehmed Yasîn fetvayek da ku diyar kir ku kuştina Kurdan helal e û wiha got, Divê em biçin Iraqê ji bo piştgiriya birayên xwe yê Ereb bikin û banga Fîlîstîniyan kir û 3000 Fîlîstînî ji bo alikariya Saddam û hatin û 100,000 8000 zarok, jin, mêr, pîrên Kurd û dema ku qirkirina Barzanan ji Enfalê de bi saxî bin ax kirin. Saxî êxistine bin axê de û çûrê Iraqê de. 182,000 Kurd hatin kuştin. Ne tenê kuştin, îşkence û tecawîz û jinê wan jî kirin. Ne tenê Hamas, rêxistinê Fîlîstînî ên din û Fîlîstîniyên ku ji Îsraîlê reviyan Iraqê dijiyan jî alikariya û rejîma Saddam kirin. Di şanzdehê Adara 1988 an de gazên kîmyewî yên Helebçeyê hatin avêtin, 5000 Kurd di rojekê de hatin qetilkirin. Piştê vê qatlîamê rojnameyekê li ji Serokê Rêxistina Rizgariya Fîlîstînê Yasar Erefat pirsekê dike. Dibêje ku li ser sûcê ji dijminatiya ku Helebçeyê hat kirin hûn çi difikirin? Dibêj digote Yasar Erefat. Bersiva Erefat ew bû. Ew rewş girêdayiya karebarên navxweyî yê Iraqê ye, ez rêza li karûbarên navxweyî yê Iraqê digirim. Ji ber vê yekê wateya Arafat ew e, ez rêzê ji bo komkujiya Saddam re digirim an jî rêzdar im. Ew û navxweyiya Iraqê ye eleqa min pê tune bêje. Fermo. Bi wê avayê em zelalî ferî fikirin ki serokê Fîlîstînî yê ku dewlet dixwaze di derbarê Kurdan de dibînin ka ka çi dibêje. Bi wan gotinê Erefat ve hestiyên wan Kurdên ji bo doza Fîlîstîniyê mirin di gora xwe de êşiyan. Ger ew sax bûna, wan tif bidana rûyê Erefat bila ew şerm kiriba. Îslamîst, sosyalîst, lîberal û neteweperestên Tirk û Ereb û Farisan tenê ji bo miletên xwe şer dikin, ne bo Kurdan şer dikin. Em ji bo wan em jî ji bo wan şer dikin. Tiştek wiha ser rûyê cîhanê bi rastî tune. Çi gelan, çi miletan de tune. Wê demê divê em Kurd ji bo mafên xwe şer bikin. Zêde xweşbînî. Nefspiçûk, têkçûn, îstîsmaskirina kesên din e. Dê em xwe îstîsmar nekin xwe bi xwe. Bila ew tenê ji xwe re em ji xwe re tenê qenc bin. Ne ji bo dijminê xwe qenc bin, bo xwe xebitin, ne bo dijminê xwe xebitin. Ez dixwazim Biborin temaşevanê hêja û geviya me piçek hişk bû ez dikarim piçek ew vexwim. Ez dixwazim çend gotinê li ser rewşa jinên zîndana Iraqê de û serdema Baasa bibêjim. Di serdema rejîma Baasa û faşîst û neteweperest û zalim û kolonyalîst de di girtîgehên bajarên Kurdan yê Başûra Kurdistanê odeyên destavêtin odeyên destavêtinê yên ji bo rûmeta jinan hebûn. Temaşevanê hêja hîn rast hîn rast guhdarî bikin. Hîn rast rejîma Saddam ji bo rûmeta jinan odeyên destavêtinê yanî odeyên tecawîzê amade kiribû. Nivîskarê Iraqê Kenan Makûyî di pirtûka xwe de bi navê wê Zehmetî û Bêdengî de behsa wê rewşa zîndana Saddam dike, Hêzên Saddam jin û keçên pêşmergeyên Kurd ku nikarin wan bigirin digirtin yanî jinên Kurd Kurd dîl digirtin. Namûsa wan jinan di odeyên tecawîzê de dihate xerabkirin û dihate pîskirin. Ji ber ku ji ber ku jin ji bo zexta psîkolojîk a wan û bi xwe dikirin. Û em dizanin welatê şûbiyê me de li ber û olê ye û ber exlaqê ye û wextê tiştekî wisa tecawîzekî wisa çêbit exlaqê jinan û psîkolojiya jinan derewniya jinan xura dibitin. Ew wê dizanîn û ew û ser wê û ew dikirin. Belê bi bi taybetî yên ku ji ew wezîfe jî cih tînandin xwe kî bûn? Fîlîstînî Iraqê bî dijîn ew bûn. Ew odeyên tecawîzê di dema dagirkirina Kuweytê jî di sala 1990 jî dizî jinên Kuweytê jî hatin bikaranîn. Kenan Makoyî û behsê vê jî dike. Kenan Makoyî dinivîs bû li ser dîwarên odeyên ji xwîna keçên qîz û ên Kuweytê sloganên Fîlîstîna azad hatin nivîsandin. Ewa te çan bine dewlet. Jinê tecawîzkirin dinivîsin Fîlîstîniya azad. Ew ji ber ew ji ber jinê Kurdan jî kê hatine nivîsandin. Wê rewşê cîhanê re û eşkere diket û belê nivîskarê mamoste û delal. Çawa ku îro dema dewletên ku Kurdistan kirine kolonî PKK û Kurdên belengaz bi nava rêxistinê de bi kar tînin ew didin ku ew Kurd dibin qurbanî îna wan de. Li hemû welatên Ereban jî Fîlîstîniyan bi kar tînin û hin jî bi kar tînin ew Fîlîstîniyê belengaz jî dibin qurbaniyê wan. Lê piraniya wan nizanin. Çend sal berê Serokê Hamasê yê Fîlîstîniyê Îsmaîl Haniyev di daxuyaniya kê ji bi gotina Erebî pêşmergeyên Kurd wekî şakî çand dewleta Tirk bêje şakî wekî şakî bi nav kiribû. Bi devê heman kolonyalîstê Tirk û Ereb û Farisan de heqaret li Kurdan kiribû. Em ê wan biparêzin an cihûyan biparêzin. Ne tenê ji tenê nêrînên Hamasê û rêxistinê rizgariya Filistînê ji çawa Kurdan dinêre. Serokê Filistînê Mehmûd Abbas ji daxuyaniya xwe ya daviyê de yanî 2014an de destwerdana Amerîkaya ji dijî rêxistina DAIŞ'ê li Sûriyeyê re got, Eger Amerîka êrişê Sûriyê bike. Wê encameke giran hebe weke rûxane Esed û awakirina dewleta Kurdistanê. Yanî got Amerîka erîşê bi Sûriyê bike dewleta Kurdistanê ava bibe dewleta Sûriyê têk biçe. Wê got. Dijî dijminê dewleta Kurdistanê ne. Niha Çîn û Rûsya dixwazin dewleta serbixwe ya Kurdistanê bê damezrandin bi piştgirî pêkçûnê Tirkiye Iraqê jî û bi rastî yanî ew her du Çîn û Rûsya nevên Tirkiye û Îran parçe bibin. Ew dixwazin Îran û Tirkiye û wiha mînin. Kurdistan neçêbitin. Ya yekem hemû hemû dewlet û rêxistinên paşverû faşîst û antîdemokratîk ên cîhanê Rojhilata Navîn de ji aliyê Çîn, Rûsya, Îran, Tirkiye û tên parastin û destekkirin. Dinya hemû wê bizane. Ew dewlet heme hewparê hewin. Îran û Çîn di sala 2020an de peymana hevkariya berfirehî ya 25 salan û ku ji bi nexşeya rêya hevkariya demdirêj tê naskirin îmza kirin. Ew çi ye? Li gorî texmîna ku çerçoveya wê paymenê de di warên enerjî, darayî, veguhastin û xaniyan de ji projeyên cûrbecûr û hevkarî bên kirin. Li gorî hin îdeyan li ser wê mijarê Çîn dê 280 milyar dolar li pîşesaziya enerjiya neft û gaz ya Îranê û 120 milyar dolar jî ji sektora veguhastina ji Îranê weberhanên bike. Çîn di 25 salan pêş de di hemberê peymana weberhanên 400 milyar dolar bi Îranê nefta erzan bi Îranê bikire. Weke ku em dibînin ku ev rekeftin bi zirara Îranê ye û dê ji demekê dirêj a zaharekê mezin jî bide Îranê û em hêvî jî dikin. Eger Çîn 400 milyar dolar sermaye bide Îranê, îhtimale heye ku ji Îran bi piştgirekên weguhordinê rû be rû dimîne Çîn bikeve kefkekê deyînan de. Yani wextê İran ye bikewitin 400 milyar dolar de tê û İran û te Çîn wê keta zareke mezin da. Ji ber ku Çîn di her tiştê bike ku hikûmetê İranê û newegere û nekewe. Nexwe ger İran ewqas pere winda bike dê bikewe nav qawîsekê mezin da. Û ez ê bernameyekî di Bezirganiya Kurdistanê zêdetir li ser wê û bisekinim niha û mijara me nîne em ê biçin. Her wiha dîsa û erîşa Rûsyayê li ser Ukraynayê jî dikare bandorekê cibûcirkirina peymana navbera Îran û Çînê bike. Şerê Ukraynayê û naqîqiyên muhtemel ê a Îranê û Îsraîlê de bide sedemekê berdewamiyê û qeyrana li Îranê di demekê dirêj de û bandorê û têkiliyên siyasî, aborî û enerjiyê Îranê û Çînê bike. Yanî qeyrana aborî ya ji her du welatên Çîn û Îranê ji bo berjewandiyê cîhanê û Kurdan e bi rastî. Niha tiştekê dî heye ya da peyva bridge bridge wê heftiya çûyî ewan Rûsyayê û civînê kirin. Yani peymana wê çi ye? Brezîlya, Rûsya, Hindistan, Çîn, Afrikaya Başî, Başûr pêk têtin. Wê hefteya ku çamu gotî bridge Türkmenistanê lê mêvaniya Rûsyayê da hat ladirxastin. Erdoğan jî li ser navê Tirkiyeyê beşdarî wê cîhanê bû. Kurtenivîsî bridge tîpên wê jî ji pêşîn pêk tê yanî çang ca paşê jî hinde welatê dî jî kê beşdarî wê dibin. Em bêjin Misir, Etiyopya, Îran, Mireketiya Ereb û ya Yekîtî û niha jî di nav Erebistana Siûdî jî lingekî xwe yanî hemine Tirkiye jî dixwaze bibe endamê Bridge kê niha ajansa Sputnikê li ser Tirkiye çi bêjim? Gotara Ajansê Nûçeyên Sputnikê yê Rûsyayê hat weşandin ku balkêş bû. Ew dibêje ji ber ku weberhenanên welatên Rojava yani Amerîka Yekîtiya Ewropa ji aboriya Tirkiyeyê jî gelek kêm bûne. Ji ber ku Tirkiye zû de aborî ya gelekî girîng be. Ya rastî ew e ku Tirkiye ji bo NATOyê hevalbendekê guncaw e. Yani hevalbendekê başî ne dibêjitin. Em wê bi rast e jî. Di wê warê de ji ber ku aboriya herî mezin e cîhanê yek wekî Rûsya, Çîn, Hindistan endame birînçê ne û endametiya Yekîtiya Enqereyê jî gelek hevîdar e dibêjitin. Bi rastî jî Enqere bibe endamê birîçkê û bi temamî ji Ewropa qut bibe, te wê wateyekî Kurdê Ewropa Amerîkayê zêdetir alîkariyê bistîne û tiştekî baş e. Ji ber wê yekê ji bo berjewandiya Kurdan e. Yek ji berjewandiya mezin a Kurdan wê bikewe nava qawîsekê mezin û aboriya wê dê baş bibe. Ew rastiyeke ku cihê Tirkiyeyê ne ji nava Yekîtiya Ewropayê ye, yek ji Rojava. Cihê Tirkiyeyê nav Brîç, nav Rûsyayê û nav Çînê de ne. Tirkiye ji ber ku tevgera Kurd ditirse û naxwaze ji Ewropayê bi rastî Kurdan ditirse û ji ser wê Ewropayê û NATOyê qut nabe xwe nakêşe. Ji ber ku sûd wedigere hinde sal e ser NATOyê, ser navê NATOyê Kurdan dikuje. Yani xwe re garantî û piştgirî kiriye NATO Kurdan dikuje te. NATO bête avêtin bû Kurdan baş e bila bête avêtin. Türkiye dixwaze endama NATOyê bigire û bite endamê Brîskê jî. Ew her du milan jî kê rastî baweriya Türkiye nakin. Ew teka çan jî bitin em wê jî nizanikê û paşerojê kate çi bitin. Piştê ku dewleta Rojava dawî û desthilatdariya Seddama Iraqê anî ku dewleta Kurd a federal ava kirin, ê bi rastî niha PKK dixwaze dewleta federal xwe bike. Amerîka û dewletên Ewropayê di salên pêş de Tirkiye û Îran heman rêbezê bikar bînin. Divê Kurd wan polîtîkayên dewletên Rojavayî bibînin û li gorê wê tevdigerin. Pêdaviya Amerîkayê û Yekîtiya Ewropayê petrola Kurdistanê heye, dixwazin jî. Ji ber ku Kurdistanê pir gaz û petrol heye. Di encama parçebûna kêmbûna Îran û Tirkiyeyê de Kurd wê bibin xwedî dewletekê derfetên aborî yên mezin. Ne tenê Îran, Tirkiye jî ji Rojhilata Navîn de her kesê de şer dike. Her çar milan de şer dike. Libyayê lê de û heta Sûriyeyê lê de û heta Qibrisê lê de û gel Yervanan û naxuqiyê wan hene û gel Ermeniyan naxuqiyê wan hene. Gel hemiyan şer diketin Azerbaycanê, Qarabaxê her cihê. Her du dewletê kolonyalîst nava şerekê nediyar dane yani navê wê neyna ne nav şerê danin. Gotinekê durûtî ye ji bo hin Kurdên sextekar, îslamîst, sosyalîst, liberalên ku ji ser navê siyaseta Kurdan derketine rê, Hesen Nasrullah û yê din wek şehîd îlan dikin û ji bo serokên Filîstînê mîtînga li dar dixin. Bila şerm bikin. Ji ber ku hin him Hizbullaha Lubnanê him jî Hamasa Filîstînê qatînê Kurdan in ku destên wa xwîna Kurdan de heye. Di siyaseta wan de tiştekî bo karê Kurdan de tune ye. Pêwîdiye ku di pêwîdiye ku ew Kurdan ra wê bi rê wê rengî û xelet xeletiya xwe berdin ew Kurdê wiha. Daviyê de em dikarin wê bibêjin. Di peymendiyên İsraîl û Kurdistanê de hinek nezelalî jî hene em gerek wê jî bînin ziman. Belê İsraîl aligirê avahiya dewleta serbixwe û ya Kurdistanê ye. Ji dema Barzaniya Barzaniya Nemir û heta niha heta niha İsraîl hinek alikariya daye Kurdan. İsraîl sed hezaran Kurd Kurdê cihû li İsraîlê hene. Lê belê mirov nikare bêje ki İsraîl têra xwe wê piştgirî dide Kurdan. Dibe ku sedemê dîplomatîk nikare rast bi rast alikariya Kurdan bike, belê em dikarin wê jî bibêjin. Lê îro Tirkiye, Îran û Qeter ji dijî Îsraîlê piştgirî didin gelek komên terorîst hemiyan. Ew komên terorîst heman demê de dijminê Kurdan in jî. Erîşa Hamasê ya ya heftê cût meha 2023 de Rast jî Tirkiye, Îran û Qeter piştgirî dan Hizbullah û Hamasê, xwestin dewleta Îsraîlê holê rakin. Îro Îsraîl ji aliyê wan dewletên dijmin ve bi Hamas, Hizbullah, Heşdî Şebî û komên Hûtî yên Yemenê yên girêdayiyê wan hatiye dûrbeşkirin. Îsraîl çiqas hêz be jî dê dema pir zehmetî bibîne, demekê de pir zehmetî bibîne. Eger Îsraîl zêdetir alîkariyan Kurdan neke û dewleta Kurdistanê ava nebe, hem Kurd hem cihû wê pêşerojê de pir zehmetî bikêşin. Ew 100 sal in ku tekoşîna mafdar û rewaya gelê Kurdistanê ji dijî sîstema Kemalîst ya Yekîtiya Pêşverû û Nîjadperest tê meşandin. Lê belê Tirk, Ereb, Faris hinek Kurdên kooperatîf ên ku ji nav Kurdan de gelan dixebitina Kurdan de ji di nava Kurdan re siyasetê dikin, ji bo berjewandiyê siyaseta dewleta Tirk îmha înkara bênavber dixebitin. Tevî ku xiyaneta wan sextekar in û derkevin holê jî hin jî Kurd piştgirî wan dikin nayên fêmkirin. Gelek peyvên ku ji Tirk li ser Kurdan xurab bi kar tînin hene ku wek niha jî Tirk bêjin û Kurdên dûvik, meriyên şikeftî, şakî, terorîst, qaşû û tiştê dî niha jî bêjne me. Em wan gotinên heqaretê ji wan em wegerînin wan em eynî dibêjne wan. Gotinên herî balkêş çi ye? Wan demê ha jî ser barişê û dibêjin ser aşitiyê dibêjin. Dibêjin xebere heye bêje alavere dalavere Mehmedê Kur hayde nêbetê. Mabesta Tirk mabesta Tirkan ew e ku Mehmedê Kurd baş we bişînin nobetiya xwe an jî nobetiya cendevariya sinûrê wekî Osmaniyan wekî Tirkan heta niha çend dikin. Kurd nikarin bi Tirkan re bijîn. Çima? Ew yek ji dema Osmaniyan, Selçûqiyan, Komara Tirkiyê hatiye ceribandin. Ji ber vê yekê divê Kurd dew ji fedekariya tekoşiya tekoşîna Tirkan berde, nobeta wan berde ji bo mafên xwe tebikoşe. Nobet bo mafên xwe bixebite. Bo mafên xwe şer bike. Em hevî dikin ku gelê ku di vê mijarê de hişyartir be û dost û dijminê xwe nas bike. Divê gelê Kurd bi destkeftiyên 100 sal e ji bi dest xistiye bi rêya avakirina dewleta xwe bigire. Divê em wê firsendê ji dest xwe bernedin û dest xwe navêjin. Dewlet ji bo ku ji aloziyê ji Rojhilata Navîn de fersendekê ji bo Kurdan derketiye holê hin gavan bavêjin hin ji bo em bo dewleta Kurdistanê bixebitin. Belê temaşevanê hêja û biborin û piçekê û zêde em axivîn û hindey piştgirek jî derketin û biborin ji temaşevanê hêja û em bernameya xwe li ser navê rewşa dawî ya Rojhilata Navîn nakokiyê İsraîl Îranê û Kurdê çi dest bixin îro li vir dawî bikin. Du bernameyekî dî li ser wê mijarê de ez ê jara disa pêşkêş bikim. Zor spas bû bi guhdariya we û bi nav xweşiyê de bimînin ji bo xatirê we.